Ji Gulistana Hunerê gulên rengreng û pir bînxweş pişkivîne li gel hunermendekî demxweş. Bi me re bimînin em bi hev re nas bikin. Kero vîdeoklîp kir heta niha çend vîdeoklîp çêkirine? Te 2009 albûmek erebî çêkir. Çima te erebî carek din lê venegerî û berdewam nekir? Tê çi hazir dikê û kengî wê xilas bê? Yanî xêr e wê çaxê tu li welêt bû. Hêvî dikim tu rojên pêş karê xwe yê hunerî bi dilê te bê û tu berdewam bikê serkeftinê ji te re. Em bîn mîvanê te û bi rastî te xeleka me dewlemendtir kir. Lê em ê klîpa dawiyê û strana wî dawiyê guhdar bikin. Ji Gulistana Hunerê gulên rengreng û pir bînxweş pişkivîne. Îro jî em ê bibin mêvanê gulek ji Gulistana Hunera Efrînê. Li gel hunermendekî demxweş. Bi me re bimînin em bi hev re nas bikin. Belê temaşevanên hêja ez niha gihîştim cem hunermendê xwe, hunermendê me navê xwe Serdar Derwîş. Serdar Derwîş careke din bi xêrhatina te dikim. Em ê hîro bi hev re hevpeyvînê bikin û hinekî dengê te bibîsin û ka em sekin tê çi hazir bike û çi li cem te heye. Tu amade yî? Ez amade me. Ez ê spasî we bikim û bi xêr hatine ser serê me, ser her du çavê min kek Dilxweş. Ez ê spasî te bikim û spasî bernama Stran û Sema. Qenala Bersev TV ez ê wê jî gelek spasî bikim û pêrûz bikim qenala we û Ecer jî. Û dîsa ez ê bêm tu bi xêr hatî kek Dilxweş. Spas saet xweş. Serdar Derwîş Ev dengê xweş ji ku derketî û te kengî dest bi strana kir? Xwedê Serdar Derwêş ez ji Efrîn im, ji gundê Hecîko me. Gundê me çuçik e. Çogek xweş heye, Hecîkî jêrin jî heye, jor jî heye. Tu li ê jêrin e, tê li ê jorin e. Xwedê ez li Hecîkî jorin im. Xwedê karê stranê ji salê 2000 min dest pê kirî. Taban bavkê min dengek xwe xweş heye. Vê re dibên bavê Selah xelk yanî ê nazdikê dost û ehbab Ebû Selahê Hecî ku vê re dibîn. Kewna min ji Hecî ku ne. Dengê xwe xweş e. Li mal me gulê dino qeydêk kevin me gul gende dino herfê xwe xweş ine dengê xwe xwe xweş û zelal heye. Ez dibîm xwenderê li mal yanî me gulê nayê me hew tiştayê min kên min jê birî. Û salê 2000 min xwest ez Bi strano kim. Stranî selef. Biborîne ez ê te bibirim. Yanî bavkê te li wê derê wê demê de gul kê dino? Stranê de kê gulê dino? Yanî li cem xwe gotin derdixistin li cemaeta te got dernakeve dewata nav ehbab û dosta li cemaeta. Stranên kê digotin? Bi Xwedê stranê gî ê folklorîk kevin e û gî qisat ne. Gî çêrok e. Çêrok ne. Bes bavkê min ekîd gul rehmetî Eltij û dino, gul Elî Qopê bî, Cemîl Horo. Ji wî cîliyê niha teweldî bavkê min 38 e. 1938 yanî hew jî ji wî cîlî kevin e. Kewn û berê bavkê min li gund êşî wî. Bi emrê 20 sal ji gund derket. Yanî ew 20 sal no ê di gund û êşî ye. Pir tişto zanê kewn û ji bavkî gende, ji kolkî gende. Fegî hefiz kirine. Ez spasî wî dikim ino pir tiştin kevin hefiz kirine. Min dixwest ez wek bavê xwe tiştî kevin gelek hefiz kim bes min nikanî. Kekê Dê menol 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 Lo Ebdo Kekê Lo Ebdo kekê min lo xelo mînê gor bê kevê Lo qurban te çete raker lo ji dê mrekê Lo Ebdo kekê te çete raker lo ji dê mrekê Ebdo kekê te xwe birdo çolîko deşto cîmê gundê kevir sefro şewitî Molo Husêno boyê Hec Ebdo lo mol bo Smekê Melo qurban dengekî dayîko pîrbon dikê Dibê xwedekê xwedê hebînê Robin hûnin werin mişon bo zêrê reşo dîwînin werin li pîşo Mistefo Çolox reîsê çeto Qumendarê Kurdo hele şînê Ebdogekê qurban wexto qinyato xwe pîne kir Em ê xwe berdin Efrînê xwe pan Kongoyê Fransizo 1500 zêrê Osmanî gemê lo ji ro bidin Oydê menol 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 lo Ebdo kekê. Baş e demekî te ji bavkê xwe hinekî tu pê tesîr bû. Erê, erê. Ji ber ku bavkê te stran li cemaeto digot. Erê. Lê ez zanim tu destxweşê dawilê bû yanê dabê tîqa em bibên te ritm li ser şano li gel hunermendo Bi Xwedê. Te heta kengî û çend sala tu di vê karî de ma? Bi Xwedê erê berê ez dabit îqa bîm, bi erebî jê re dibêjim û îqa bi kurmancî dibîn dahûlê. Salê 1989 ez bi nemir rehmetî Ednan Dilbirîn, Xwedê rehma xwe lê kê. Dilvaniya Xwedê lê bê. Ez vê re şoxilîm 10 sal ji 89 de heta 99 niha. Taban el vê re li Tahûl û Kekaw re jî ez min vê re distiro. Yanî pişt gende. Hew dehe sal no ji bo şêro neçîn kewno rehmetî deng xwe xweş hebî û ihsasî gendi xweş bî fe em kêr em wextê em vê re dişuxilîn em kêfxweş bîn yanî him bi şuxil û bi husî gende min got ge ew mir rihê min ke ez dabit îqa vê re mir. Wextê min bîst no rehmetî hadis kir û rehmetî bîye Ez gelek tesîr bîm. Sê roj ez ji mal derneketim. Qunderê ez qeherîm. Taban heva tiştek bi qederek e, bi dest Xwedê ye. Bes kewno em 10 sal bi hev re bûn. Ew birokê me mezin bî rehmetî Ednan Dilbirîn. Ba'dî sê roj min got dahol min berda. Stranek gelek xweş heye rehmetî cara li dewato ew ke tescîl nekirî navê stranê Napuşman im dilê min e. Kek Serdar ez ê li vi derê te bibirim te qut kim. Piştî ku te dilvaniya hunermendê nemir Ednan Dilbirîn çû dilvaniya xwe dê te nema xwest bi kesî din re berdewam kê Îqa wek dabêt îqa wek ritm li ser şano li gel hunermenda li gel grûpa muzîk û te xwest tu bistirê. Dûra çi çêbû û kê got dengê te xweş e û te stran yanî stranbêjî hilbijart? Bawer bike tesî yanî wextê rehmetî bûbû ew tesîra hêşt Wextê ez yanî sê roj di mal de mam, kasêtek cem min hebê ew heflê xasa çêkiribû rehmetî Ednan Dilbirîn. Ew strana tê de bû. Ez di mal de rûniştibîm hono ez qeherî me û min didagirî ew strana derket. Ê ne puşman im dilê min e. Ket dilê min ji hisê rehmetî ket dilê min, min jî vê rastira. Ez bi tenê li hundir me. Ket dilê min bes ez zano bi xwe hesîm ino ez dixwazim vê stranê bistirim. Haha. Te xwest tu wê stranê tenê bistirê yanê te nekiribî bala xwe got. Bibê dengbêj yo bê hunermend. Min nekiribî balê xwe. Vê stranê single ji xwe re çêkir. Eyna hano. Bes hevalê min wextê min got ez dixwazim vê stranê çêkim kewno 10 sal ez dabtê îqaê bîm û ez çîm mehed ez ke nota zî ez elimîm ke ser îqaê yanî. Fikra cem min mezin bî yanî artox ez zanim ez çi dixwazim. Yanî tu bi ritim re tebeqê dikanê bigirê. Yanî 10 sal ez bi Nemir Ednan li birî ez vê re şixulîm ez guhdar dikim yanî çi tebeqê çi meqamê ez jî vê re kewres dişixulim ew 10 sala ez elimîm. Yanî ez xibretek çêdibê bes min nota manî ke îqa ez elimîm. Salê 2000 ez çîm cem hevalê min silav û rêz ji re heye Emmar Ebdurrehman Ehmed. Ew jî cihazê xwe hebîn diçî daweta. Min got ez dixwazim vê stranê çêkim got dengê te xweş e. Got ka ji min re pê de. Miqteek min jê re stro got xweş e. Di wê çaxê de Asfî Orgê ew jî birayê me silav û rêz jê re heye navê xwe Nîdal. Nîdal hew jî kevindar e. Wela Emmar telefînê kir û got Nîdal tê were em ê stranek ji Serdar re çêkin. Teban ke hunermend kes min nas nake yanî ewel merre ez car ez dixwazim stranekê çêkim. Lê hestê te çûbî nona te tercîh bî. Tercîh mekin cem min hebî. Tercîh cem te mekin. Mekin cem min çêbî. Ino ez kê coro yekê stranekê bibim. Coro yekê ez kê bistirim. Bes çi xibratek cem min çêbî kewno 10 sal ez bi Nemir Rehmetî Ednan Dilbirîn re ez şixulîm. Yanî 10 sal ne hindik e. Rast e. Û rûbirû dawetek û du dawet. Yanî min xibretek iktisab kir. Ji Asfîno ew ji dengbêj. Dûra ew strane ne poşman im dilê min e, ne? Ne poşman im dilê min e. Bi tamamî te ji hunermendê Nemir Ednan Dilbirîn bir û ji xwe re ezber kir lê ne tamam bî te zêde kiribû. Çimkî em zanin bi dengê te hev stran hat Doğru. Naskirin yanî Serdar Darwîş bi wê navî hat naskirin. Doğru. Bi Xwedê no pir xelk nizanê ew strana ê rehmetî Ednan Dilbirîn e. Yanî hema bes ehbabî Ednan ê rind ehbabî gende li sehrak tenê stra wê stranê ne poşman im dilê min e. Bes wextî min gulê na û ez tesîr bim bi mirinê rehmetî Ednan Dilbirîn û bi rengî distirê min du meqta din min bi xwe ya zikir min îdafe kir û min lehn gewrand min jî lehn çêkir. Îqaek din min jê re çêkir. Ji awazê te ne? Awazê min e. Lê berê awazek xwe hebû yanî. Berê awazek xwe hebû yanî ez dikanim hîn Awazê wê stranê berê hebû. Erê erê. Min rehmetî bi rengekî semaî çêkiribû. Min bi rengekî klasîkî ew em dibîn slow min çêkir. Min du meqta jî îdafe kir ke tewzî û lehn min gî gewirand û xelk ji wê yanî ji wê stranê ez nas kirim. Wê çaxê kasêt bîn, CD jî tune bîn. Ka em bi hev re ez ê guhdar bikim û bila temaşevan jî guhdar bikin vê stranê careke din bi dengê te bi zindî. Em ê guhdar. Amade ye? Ez amade me mişkile tune. Kerem ke. Ne mişkile ye. Ne poşmanım dilê min e loma mekin yara min e. Ne poşmanım dilê min e loma mekin yara min e. Ez bimirim hew. Xweştir bim hew kila min e ay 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 min jê hez kir fêde tine. Her bijî, her bijî, dengê Serdar Derwîş, dengê te li dinê bê, her bijî. Kiva herim, kiva herim, xewtine xewvanarim. Kiva herim, kiva herim, xewtine xewvanarim. Xem û xeyala min çi ye? Heya sibê tim bifikirim. Xem û xeyala min çi ye? Heya sibê tim bifikirim. Ew. Rûkê bibe, dibe ez bimirim, min bi destê wê kefen bikin. Rûkê bibe, min bi destê wê, min bi destê wê kefen bikin. Gan û gazî cejna me ke, Kurbuhaya erzan meke. Gan û gazî cejna me ke, Kurbuhaya erzan meke. Ne pişmanim dilê min e, loma mekin yara min e. Ez bimirim hew kêla min e, min jê hez kir fêde tine. Ez bimirim hew kêla min e, min jê hez kir fêde tine. Spas. Spas, gelek spas, dengê te li dinê bê. Spas. Ev stran te ji min re gotibû her stranek min heye çîrokek xwe heye. Erê. Ev çîroka vê stranê wê çaxê tu ne zewicî bû ez bawer im. Ez ne zewicî bûm salê 2000 na. Ebo tê de êşek heye û gozinci tê de heye. Ekîd, Mesele û ekîd. vê stranê çi ye li cem te? Xwedê meselê vê stranê bi xwe yanî ket Yanî hezkirinek hebû û mirinê rehmetî Nemir Ednan Dilbirîn bi hev re çêbû. Yanî birînik û em bibîn eşq ji vê re çêbû. Hêşt ez vê stranê ez bistirim û ez du meqta din îdafe kim. Baş ev stran te dûra li cem kurê Ebdurehman Ehmed. Erê Emar Ebdurehman Ehmed cem wî min çêkir. Tomar kir. Dûra ev stran bi çû hate tomarkirin yanê bi bi kasêtkê lê single gel Bi Xwedê wê çaxê. Hunermendên hevbeş hate tomarkirin. Bi Xwedê ke straneke me daxist kasêt bes ew kasêda minewwa bî yanî pir dengbêj tê de hebûn yanî ez ne pir ne tê bîrê min. Pir hunermend ê me û Efrîn û xelkê me û Qamişlî û Kobanê û Cizîrê yanî kasêt minewwa bî. Ji her parça Kurdistanê. Bes ê min fehm kir wê çaxê ino ev kasêta pir zû meşî ji bin stranê Na Pişmanim dilê min e. Baş e wekî din tu beşdarî ti aheng û şevbihêrkan bûyî yanî di wê demê de piştî hev strana derket tu li ku derê beşdar dibû? Bi Xwedê bes ez ê çik tiştekî çik hînim xiyan. Ew stranê Na Pişmanim ji navê min pirtir şehrî. Yanî yanî pir milet gil wê stranê na bes nizanin kî xwedanê vê stranê ye. Erê dîtin ya zikirine Serdar wê çaxê Serdar Der ne ez ne Serdar Derwîş bîm bes Serdar. Bes wextî min sekir xelk wê stranê gelek hez kirin salê 2001 Min kasêtê kamil ji xwe re çêkir. Ez dibêm te bikiro Serdarê Hecî ku wê xelk te nas kira. Na yanî ez nizanim bes min kenovik fennî ew jî hevalek min heye ew jî. Tu gazincê xwe ji ku derê ji kê dikê yanî ino hev stran hat naskirin ji Serdar pirtir yanî Ragihandin, e'lan, pir kêm bû wê demê, şîretê te mezin tune bûn di wê demê. Şorê te doxrê ye. E'lan. Xêr we bû yanî. Kewn û stranek tenê bû. Kewn û kes min nas nedikir. Fe kasêtek do diket yanî tu zanê çi şikir. Tesewer ew ser kasêt ew em bibîn kevarî ê tê ser kasêt. Suretî 20 hunermend li ser e. Yanî gelek çûçik e û elam jî tune bû, Facebook tune bû, YouTube tune bû. Bes kasêt hebû. Bes wê çaxê ew li Sûriyê li Heleb Bab el Ferec ew cîk hebû vê re digotin Fereh Şema. Ew kasêt bela dikir. Yanî cî cimlê bû. Ew carekê telefîn min kir got yanî ev kasêtek cem me heye gelek jê çû. Yanî li Cizîrê, li Kobanê, li Hesekê, li Qamişlê, li Efrînê, li Heleb. Got bes ê pir xwestin ser vê stranê te ne pişman im dilê min e. Ka tu kanê kasêtek kamil ji xwe re çêkê? Salê zot wê pirsê ji te bikim. Heta niha Serdar Derwîş çend albûm çêkirin yan çend stran çêkirine? Xwedê gelek min çêkirin. Salê 2001 min albûmek kamil çêkir. Helbestvan Xelîl Mihemed bû. Yanî di wê kasetê de ji hemî stran Erê 2001 hemî stran ê helbestvan Xelîl Mihemed bû. Awaz. Awaz wela yanî mişekel bû yanî awazin ê wî jî hebûn sê çar stran. Birayê min ê mezin ew jî li tembîrê dixê ji xwe re yanî bes ew jî awazek ji min re çêkir û du awaz min jî çêkirine. Ji ber ku tecriba te cokê çêbûye te jî çêkir. Eyne hano. Fe ez bawer dikim heft yo heşt stran çêbû. Navê kasetê wê çaxê min daxist Ez Xerîb im. Di kijan salê de? 2001. 2001. 2001 Ez Xerîb im. Stran heft stran tê de hebû. Te li cem kê Bi Xwedê wê çaxê min dîsa cem Emmar Ebdirehman Ehmed min çêkir. Kewno hew pir hevalê min bî yanî û em bi hev re em pir bi hev re bin yanî. Got ne mişkil e dixwaze ez ji te re tescîl kim ji min re çêkir. Silav û rêz ez jê re dişînim li ber got wê çaxê bi rastî rind bi min re sekinî. Ez ew jî ez tescî kirim yanî bi min re hare kir ez tescîl kim. Got ne mişkil e got dengê te jî xweş e. Teban ew jî zanê ez 10 sal ez ke ez li dahûlê dixim yanî xibretek cem min çêbû yanî ne ji bo şêro. Salê 2001 min wê çêkir û 2004 jî min albûmek çêkir bi navê Derim Derim. 2006 min albûmek çêkir bi navê Heywax li min. Ew jî ji helbestvan Xelîl Mihemed. Dûra 2009 Xwedê min albûmek çêkir bi navê Çawayê Çawayê. Ew jî di stran ê ew jî birayê me kek Nûrî Kornehsen. Di stran ji min re yazi kirin û min jî di stran yazi kirin. 2001 albûmek bi navê Dîlber Xanim. Dîlber Xanim min jî bi xwe yazi kirî. Xwedê lehnê wê jî ne ê min e ne lehnek Yûnanî xweş bî min jê hez kir. Min dixwest ez sûr yanî şûr di ser wê çêkim min jî bi xwe yazi kir. Ew jî wê çoxê vîdyoklîp me çêkir, ez ê silavek jê re bişînim kek Hisên Beklara bavê ciwan. Te çêro vîdyoklîp kir? Serdar Derwîş heta niha çend vîdyoklîp çêkirine? Bi Xwedê te siwalek xweş ji min pirs kir û bes dilê min tê de dişewitê. Bi Xwedê ji salê 2001 heta 2010 dew du klîp kurmancî min çêkir. Bes me'el esef 2012 wextê vê mişkilê me û Sûriyê çêbî em ji mal revîn û ez nizanim yanî mal hat dizîn çûbî ez nizanim wela yanî pir albûmên min û ke ke CD û de kasêt û de şirîtî vîdyo emalê min gî hat dizîn me'el esef. Baş e ji tiştê te yê berê, ji bîranînên te yê berê em çi ji te guhdar bikin naka? Yanî ji stranên te yê berê te tomar kirine di 2002 ya bi navê Ez Xerîb im û. Ez ê stranê Ez Xerîb im ji we re meqteekê jê bistirim. Stranekî xweş e ew jî awaz ê min e û helbest ê Xelîl Mihemed e. Baş e, tu ji wê albûmê, ji wê stranê hez dikî? Ez xerîb im ji vê ji vê albûmê. Tu ji wê stranê bi taybet hez dikî? Ez gelek jê hez dikim. Xêr te nav lê kirî xerîb im. Ez kê ji te pirs kim ji ber ku te got her stranek çîrokek wê heye. Yanî xêr e wê çaxê tu li welêt bû, li te li dervayî welêt bû te navê ez xerîb im. Ez li welêt bîm bes ez dihesîm Saî el yanî el welêt bîm bes ez yanî ez hesîm ino ke ino el gurbetiyê me. Nizom xêr ew ihsasa ji min re hat. Yanî xêr ez nav miletê xwe me bes ez dihesim ez xerîb im. Yanî ez nizanim yimkin her yek yanî bi xwe meşgûl bî musaedet yanî ew yanî harikirin bi min re hindik bî yanî Şexsek di şexs bi min re xwarik kirin û ê din jî gê digotin ino heva yanî Asfî Dahûlê yanî kê xwe dengbêj kê û der kê yemkîn li wê nezrê li min dinirîn nizanin. Li wê lûmê yanî tu dibê tu gazinciya dikê kesî alîkariya ne alîkariya te nekir di hunerê de got piştgir bê li te tu bibê stêrkek di wê demê de te xwe xerîb didî. Ka em vê stranê guhdar bikin. Ev dûr ketim ji dêk û bavay, ji xwişk û bira, ji xal û apa hayê hayê. Me bîra te kirî anê qurban li va xurbetê ez mirim mirim anê ez mirim. Min şûn xwe hiştî yarê ji dil nê der li benda min e bi kil û keser. Ji min re dişînê dibê zû veger ez mirim mirim anê ez mirim ev dûr ketim ji dêk û bavay. Ez ê vegerim dîsa gundê xwe, karê xwe bikim bo cûm cûtê xwe hayê hayê nema ez derim anê qurban li va xurbetê ez mirim mirim anê ez mirim. Herin bixwazin tiştî bixînin li min pir sebrî dil vehesînin orê dilê me her du vemrînin ez mirim mirim dayê ez mirim. Ev dûr ketime ji dêk û bavay. Ez mirim mirim dayê ez mirim. Wey spas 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 ji bo hestên te yî xweş. Ji 2001 heta 2021 Serdar Derwîş xêr e ji karê hunerî rawestî û karê xwe berdewam nekir. Bi Xwedê ne min got ji mabênê 2001 heta 2003 ez tim heyrî bîm yanî ez derkevim paşê qijkê xwe jî derxînim gor mişkilê Sûriyê çêbûye. 2003 heta 2005 min konî lem şemil û qijkê xwe honîn. Bes li Elmanya ez derketim daweto. Dawet ji min re hatin ez derketim yanî bes ke tescîl ew tiştikê ecer min nikonî çêkiro hergo bavê min li Sûriyê dêki min rehmetî rehme li mirê we bê hew jî li Tirkiyê rehmetî bû ji min dûr bî birayê min xwişkê min hinek hene li Denîmark xwişkik min li Tirkiyê ma yanî dost û ehbab apê min xaltîkê min e gimetê min e yanî qafê me ne boş bî. Yanî em li vir ne bes dilê me li Sûriyê li Efrîn bî. Yanî paşê te tu stran çêkirin piştî ku Efrîn hate dagirkirin? Bi Xwedê min tiştek çênekir heya 2021. Yanî mabînê 2011 heta 2021 deh sal. 2021 Na min sê stran ecer çêkirin. Stranik. Ez bawer im strana Çima bê welat im. Çima bê welat im min çêkir. Stranê wek te tine min daxist û stranik ecer jî min daxist Leyla Xanim. Bes stranê Çima bê welat im çar pênc mehe hene em pê xebitîn em pê şixulîn. Gotin ê Xelîl Mihemed e Çima bê welat im. Awaz ê Ehmed Aslan e. Ew jî klîpê wê jî me teswîr kir birayê me Rêzan Bekir. Spasî giya dikim. Tescîl, master û mastering cem birayê min Ferhad Şêro. Ew jî min çêkir. Bi Xwedê bi xwe sê stran min cem Ferhad tescîl kir. Baş e. Serdar Derwîş beşdarî tu aheng û şevbihêrkên hunerî bûye? Çi li vir, çi li welêt? Bi Xwedê erê bes Libnanê 2009 ez derketim Eid Nêrûzê. Wekî din jî ez bi erebî jî distirim. Ez derketime Urdunê li Şomê mehrecanek min stiro, Libnanê mehrecan ê Beelbek ez derketim. Baş e. Û albomek min erebî heye 2006 min çêkir ji heft stran û sê vîdyo klîp erebî min hene. Baş e, gava ku tu diçû li şevbihêrkên erebî hazir dibû, beşdar dibû. Erê. Navê te Serdar e, zanîn tu kurd bû? Bi Xwedê zanîn. Zanîn tu kurd e. Zanin. Lenê ez yanî kî min re dendikê dibê tu ji ku derê? Ez dibêm ez ji Sûriyê me, ez ji Efrîn im. Ez kurd im. Yanî Baş yanî hez dikirin hew tişta. Hew hez dikirin. Hez dikirin. No bi zimanê wan te distirê. Ez bi zimanê wan distirim ku yanî yanî baş e yanî tu bi erebî baş distirê. Te bi erebî gul kê dino? Bi Xwedê Em Keltûm ez gelek gulê dinim Sabah Fexrî. Ha te gul hunermendên giran dikir. Ekîd ekîd. Yanî ev ê bi nav û deng Maşehat û. Ez kanim ji wan bielimim. Yanî ew gê imlaq in te zanî. Ez kêfxweş bim. Te baş e temam bike. Ez kêfxweş im wextê ez gulê dinim ez derim derekê din. Yanî yanî tu ji kê pirs kê Em Keltûm, Wedî Safî, Sebah Fexrî û Feyrûz tiştekî xweş e û baş e ke em kurd in e ez bi du lehca jî bistirim xweş e. Ê paşê te got imlaq. Li cem me jî imlaq hene. Serdar Derwîş ji fliklor jî çi em ji te guhdar bikin çi li cem te heye? Fliklorê me û kurdî bi Xwedê Ez ê Hesenê malê Mîsê miqte'ekê jê pê dim. Ew jî mawalekî xweş e û kevindar e. Kenem. Yadê rebenê dilê ser dilka. Min got Hesenê malê mîsotê min dixwaze. Lo Xwedê ke me pê dinê. Gelê gundiyan û cîranay ez minet û rica ji we dikim. Herin minet û rica ji tê û birayê min bikin. Eger çend quriş Hesenê malê mîso kim. Lolo ji malê Hesirê malê bavê min qul bû Hesen û qurban. Çîndin hatin xezginciyan. Lolo çîn hatinê. Heger ke min pê dinê min pê dinê. Heger min a dinê min rê reş berday. Sozê revê. Ax sozê revê. Ax. Ey wax li min ey wax Hesen û malê Ey wax li min ey wax Hesen û malê mîsoy. Spas. Serdar Darwîş piştî rêya stranbêjiyê hilbijart. Çi paymanga yanê Mehad El Musîqa yan jî ti dibistana xwe fêr kir bi awayekî fermî? Bi Xwedê 2001 ez çê Mehad Heleb min solfênc xwend. Û salê 2006 Libnanê jî ez çîm Mehad. Ew jî Mehadek xas bî. Dîsa min solfêjek çêkir li wê derê. Ez elimî miyanî û usûl ma'ne l-ghîna. Fêde û sûde te jê girt. Ev fîde dî yanî min got bi Xwedê ez yanî li Heleb jî ez çîm me'hed bes min xwest wextê ez Libnanê bûm ez yanî diçîm ke şixul ji min re dihat min dixwest li wir jî hîn ez sekim ferqê Libnanê û Heleb çi heye li wir jî min solfêj xwend. Çi cûda bîn heye? Ferq di ku de heye? Bi Xwedê Ferq hebû? Ferq Ez ez konim bêjim ê Heleb ji ê Libnanê mekintir e. Kewno ê Heleb ê ê Sebah Fexrê bî mehed. Serdar Derwîş ji berhemên te yî ne di rojên pêşerojê de. Erê. Tê çi hazir dikê û kengê wê xilas bê? Tişt heye tu amade dikê? Bi Xwedê tiştekî heye ez kanim xiyam bikin û gelek ji min xwestin. Ez ê dîsa stranê Ne Poşman im Dilê Min e bi rengekî ecer çêkim bi tewzîên ecer. Lehn ê berê ez nogewrim awazê gende. Bes ez ê tescîl ecer bikim bi dengê min û 2021 ez ê xiyam bikim û ez ê vîdyoklîp jî jê re çêkim. Serdar Derwîş te 2009 albûmek erebî çêkir. Çima te erebî carek din lê venegerî û berdewam nekir? Bi Xwedê ez dixwazim bi kurmancî xwe zêdetir xwehînim xiyan ji miletê min re. Wê ji tê erebî min sikinand. Baş e niha me stranek ji folklor ji tûras ji te guhdar kir. Tu xwe di stranên evînî gelêrî xwe dibînî lê di folklor de zêde. Xwedê ê pir ez evînî xwe dibînim, semaî xwe dibînim. Folklor jî em nikon jî derkevin ev tiştekî di me de ye. Ez ez dixwazim folklor hîn ez zêde ez stranan bêjim. Bes ez dixwazim jê mekim bim. Yanî gi min tiştekî folklor stro ez dixwazim ez qondir wê bim. Gelek spas hunermendê hêja Serdar Derwîş xwediyê dengxweş. Gelek spasiya te dikim ku te derfet da me em bîn mîvanê te û bi rastî te xeleka me dewlemendtir kir. Hêvî dikim tu rojên pêş karê xwe yê hunerî bi dilê te bê û tu berdewam bikê. Serkeftinê ji te re dixwazim careke din. Spas hunermend Serdar Derwîş. Tu sax bê kek Dilxweş, ez jî spasî te bikim ji wê şûrê te û xweş, hatinê te û xweş û vê wextê te û xweş ê te dayê min no ez xwe werin yanî ez xwe hînim xiyan pişî miletê me û xweş û li hêviya min bin bi stranin hêca û xweş nizîk de. Spas. Spastir. Temaşevanên hêca Xeleka me di bernama Stran û Sema bi dawî hat li gel hunermend Serdar Derwîş lê em ê klîpa dawiyê û strana wî dawiyê guhdar bikin Çima bê welat im û heta xelekeke din her şad û bextewar bin. Çima çima bê welatim dinyayê Xwedê em bi xwe nehatin dinyayê. Em vê bajar û vê gundin dinyayê. Ka diya min, ka bavê min, xwişk û bira wey dinyayê. Kirdina lê welatê min, birîndar e welatê min. Ka diya min, ka bavê min, xwişk û bira wey dinyayê. Kirdina lê welatê min, birîndar e welatê min. Ji buhara hunera Efrînê gulek pirxweş û bi nav û deng daye. Hestên wê Efrînî ye û giyana wê Kurdistanî ye. Ji malbatek hunerî ye. Kê ji malbata we ji destpêkê dest pê kir û te di kijan temenê de dest pê kir? Tu bi dengê te û bi tev tembîrê tê bîra te kijan strana bî? Wekî din yanî tu derbasî tu paymangeha yan dibistana muzîkê. Em werin li ser Helebê dikanê hinekî li ser berhemên xwe li welêt. Dewletê, rejîm, ma Sûriyê ti astengî ji we re çêdikirin? Çend stran bi dengê te di koma Agirî de hatin tomarkirin? Hunermend dengbêj şert û merc li tembûrê xê lê ne şert e. Heta niha te ti klîp nikanî ji xwe re çêkirina, tenê klîpek te tenê heye ew jî.